Fîlmên ser înternetê, yarî û appên medyaya civakî di rikeberiya balkêşanê de ne. Gelek mirov wextê xwe yê hişyariyê li ser ekrana derbas dikin. Em di dema aboriya balkişandinê de dijîn. Ew nêrînê bi rastî piştrast dike ku bala me çavkaniya herî hêja ye. Hirscher xebatkareka civakî ye û CEOya Tenduristiya Dîjîtal ya Kolektîv e ku komeleyek bazirganî ye û ew ji bo peydakirina çêtirîn bikaranîna teknolojiyê ji bo tenduristiya derûnî, hestiyarî û fizîkî hewl didin. Gava telefonên desta û mesajnivîsîn zêde bûn min dît ku rola çavan jî gelek guhurî. Min ew kir pêgira xwe ya kesane û pisporî ku em bizivirin rojên berê. Rêxistinek kolektîf bi navê Amerîkaya Bê Înternet ji bo caheylan tecrûbeya kampa bê amûr pêşkêş dike. Ew ji hêla mamosteyê basketbola caheylan ve hat destpêkirin ji ber ku wî dît ku gawa li ser ekranê bin yekitiya tîma wî têk diçe. Jiyana ku ser înternetê derbas dibe nexweşiyên nû çêdike. Yek ji wan nomofobya ye ku tirsa bê telefonbûnê ye. Telefon ne tenê ji bo ciwanan belê ji bo mezûnan jî bûye perçeyek laşê mirovan. Hekê bilindbûna dopamîna vê girêdayê klîkên nerast û laykên ku her dem dihîn guhertin be ev gelek xeter e. Têrê dike ku mirov bixwaze detoksa dîjîtal bike. Hinek kes hewl didin ku wê yekê bikin. Dema min berê xwe da bîbîkê xwe yenî û di heman dem de min telefona xwe dinêrî, min got ez çima telefona xwe dinêrim? Piştî wê rojê ez êdî telefona xwe kêm bi kar tînim. Hirscher got ku ji bo gelek kesan qutbûna ji înternetê gelek mimkûn nîne. Ev hêvî dike ku ji bo tenduristiya xwe mirov teknolojiyê bi awayekî normal bi kar bînin.